Temaşevanên hêja û delal îro jî Dirbêsiyê FM bi we re ye bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Ji xwe hêviya me ku hûn demeke xweş bi me re derbas bikin û hêviya me jî meha Remadanê bi xêr û xweşî bi we re derbas bi. Niha jî weke her car pirsê me hazir in, her wiha xelatê me jî hazir in. Bi berê xwe bidin gelê navçeya xwe, em çend pirsê xwe ji wan re bikin. Yê ku bersiva rast jî bide diyariya wî hazir e. Merhaba ji te re. Hela ser erê. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah sağ ol. Em karin te nas bikin. Nesrîn Mehmûd Hesen. Belê ser çava xaltîkê. Xaltîkê tu ji vir ji dirbêsiyê bi xwe yî? Na wele serê kaniyê me. Belê ser çava. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir î? Hazir im. Belê pirsa min dibêje zanista jiyolojiya nasnameya wê çi ye bi çi tê naskirin? Nasnameya bi jinê tê naskirin. Belê yanî em karin bêjin ino ilmê jiyolojiya belê bi ilmê jinê tê naskirin. Bi ilmê jinê tê naskirin. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Esed Dadoş kerem bik. Saet xweş. Sağ be saeta xweş be. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî xalo rewşa te çi? Elhamdulillah baş elhamdulillah. Xalo em karin te nas bikin. Muhammed xêr. Serçava xalo. Tu meha rojiyê çawan rojî çawa bi ter derbas Walla elhamdulillah baş e. Qede dunya xweş e buhar e. Belê baş xwe niha jî nan bi te re yî xuyayê tişt firnê tê. Erê walla. Belê. Xalo ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da ez ê diyariyekî bi te dim. Tu hazir î? Izna Xwedê. Belê. Pirsa min dibêje navê paytexta Kurdistana mezin çi ye? Em bêjin asîma mezin ya Kurdistanê. Jêr bên Amend û jêr bên Diyarbekir. Belê yanî ew Amed e. Amed e. Belê xalo ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Saet xweş. Saeta we xweş. Merhaba ji te. Ehlen ve sehlen. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş sağ bin çawa ne? Sağ bin gelek spas. Em karin te nas bikin? Ez Muhammed ji Dirbêsiyê min ji vir im. Belê ser çava Muhammed. Muhammed niha zê pirsekê ji te bikim. Gote bersiva rast da me xelatekî te din. Hazir e? Hazir im. Belê. Pirsa min dibêjin navê sê rûbar li Kurdistanê. Em bêjin sê nehir li Kurdistanê. Belê. Navê wan ji me bû ser ziman. Diclê Belê. û Furat û Zam. Belê tu bersiva xwe tekî dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Xweştir seçavan. Merhaba ji te. Ehlen sehlen. Çawa ye rewşa te çi? Sağ ol elhamdülillah. Em karin te nas bikin? Eh, navêm Sene. Belê serçava Sene tu rojiyê çawan rojî çawa bi te derbas? Walla elhamdülillah baş heyan. Yanî xweş e heta niha. Eh, elhamdülillah. Belê em karin nas bikin te îro çi fitar hazir kiriye? Xwedê ferrûc e. Belê ji xwe afiyet bi ji we re. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da ez ê diyarekî bi te dim. Tu hazir î? Tamam hazir. Belê pirsa min dibêje zêrê reş çi ye? Yanî çi ye ê ku em nav lê dikin zêrê reş? Petrol. Belê tu bersiva xwe tekîd dike? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Kanîwar kerem bik. Saet xweş. Xweştir e nifsere. Merhaba ji te re. Ehlê. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş. Em karin te nas bikin navê te çi ye? Êla. Êla navê te pir xweş e ha. Navê xwe nadime. Belê. Êla tu deri dibistanê? E. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir e? E. Belê. Pirsa min dibêje navê sê lawira yanî sê heywan. Ji min re bêj gite rast te navê sê heba got em ê diyariyekî bi te din. Kulek. Belê. Çêlek. Belê. Mirîşk. Mirîşk. Tu bersiva xwe tekîd dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Merhaba ji te. Serçava, ehla û sehla. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş im, sax hûn baş in, em jî baş in. Hûn çawa ne? Sax be, em jî baş in. Em karin te nas bikin. Cîhan, Cîhan Hacî. Berê serçava Cîhan. Niha tu rojiyê çawa ne, xwarinê te çawa ne? Xwedê em ber hev didin piçkî kar û çîkê em hebkî tî dibin bes baş e wela em pê jî nahesin. Baş e. Ka niha îro te çi te çi fitar hazir kiriye? Wela ecîna xav û qelandî û şorbe. Belê wela fitara te jî xweş e. Afiyet bi ji we re. Tu sax be, tu sax be. Belê Cîhan niha ez ê pirsekê ji te bikim. Gote bersiva rast da em ê diyariyekî bi te din. Tu hazir î? Tamam. Em ê binerin. Pirsa min dibêje zanista jeolojiya nasnameya wê çi ye? Zanista. Zanista jineolojiya ser jinê ye, ser jiyana jinê, fîzîka jinê, ser her tiştêk bi jinê ve girêdayî. Belê yani em karin bêjin ew ilmê jinê ye, ilmil mera. Ilmil mera yî rast e. Belê ji xwe berziva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Bîrknêsi kerem bik. Saet xweş. Saet xweş, saet xweş, sax bin. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen û serçava. Çawa yî ya bo rewşa te çi ye? Xwedê ser razî be, Xwedê diya me te. Belê em karin te nas bikin. Ez navê min Xidir Abid Hesen. Belê serçava ya bo. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Te bersiva rast da me ez ê diyariyekî bi te dim. Tu hazir e? Ez hazir im. Belê. Pirsa min dibêje navê sê rûbar li Kurdistanê. Em bêjin sê nehir. Sê nehir. Dicle û Furhat û Zirgan. Belê. Ya bo tu bersiva xwe tekîd dike? Ha. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Bînerên me niha jî me gera xwe li vê taxê bi dawî kir lê hêviya me bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka me ta vê kêliyê bi xatirê we.